Ez bo xelkê Kurdistanê dibêjim hemî êk dest û êk dûr êk ne êk deng rabin ev vî tiştî şehmizar ken vê Îranê li ser me kirî. Tiştekî gela mezin e bo me ve. Gelek sax gelek spas. Gelek spas. Em gi bi hevdira bin, em milîsa herin dewletê xwe û hisî me giya gerek bi hevdira em deng kin û înşallah dewletê me çê bibe em ê dayîn dewletê xwe nav aîlê xwe û înşallah gi tişt çê bibe. Tu ji Çiyayê Kurmêncî ji Efrînê? Ji Efrîn im. Em ji bo hatine.